Ramî gencekî xelkê Qamîşlo ye. 16 salî ye. Dema ku temenê wî 21 roj bûn dayika wî miribû. Piştra bavê wî jî devjê berdabû. Bi tenê bêkes mabû. Nexweş ketibû. Bavê wî ji wê demê ve gotibû ku ew wî naxwaze. Jineke xelka Qamîşlo xwedî li Ramî derdikeve, wî xwedî dike, mezin dike, jê re dibe dayik. Malbata ku Ramî xwedî dike heta niha 20 emeliyat bi îmkanên xwe yên gelekî teng ji wî re çêkirine. Wê malbatê ji bo dermankirina Ramî hemû tiştê xwe firotine. Doktor dibêjin divê ew li derve li derveyî Kurdistanê were emeliyat kirin. Dermanê wî li Kurdistanê nemaye. Lê Ramî tevî hemû nexweşiyên xwe jî sazê lê dide, kêfxweş e, hêviya xwe ji xweşiya jiyanê jî qet qut nekiriye. Malbata ku her tiştê xwe fedayî Ramî kiriye, çar zarokên wan hene û ev şeş sal in li Başûrê Kurdistanê li kampa Dara Şekranê dijîn, dibêjin ew malbat êdî tiştekî wan nemaye ji bo Ramî bikin, ew li bendê ne hinek rabin alîkariya wan bikin. Hadî Selîmî peyamnêrê me çû serdana Ramî, raporteke gelekî baş jê re çêkir. Ramî temenî 16 sal e. Penaberî Rojavayê Kurdistan e li kempî Dara Şekran. لە زگماکەوە ئەندامی نێرینەی نەبووە، حەوزی شکاوە، میزڵدانیشی بە ناتەواوی کار دەکات و پشتیشی بەهۆی کێشەی بڕبڕەوە بۆ ڕاست نابێتەوە. بەهۆی کێشی زۆرەوە نەیتوانیوە بچێتە قوتابخانە، ڕووی کردووەتە فێربوونی میوزیک. ڕامی 21 ڕۆژی دەبێت کە دایکی دەمرێت. باوکیشی بەهۆی ناتەواوی جەستەی ڕامییەوە دەڵێت نامهەوێت. ماڵباتێکی دیکەی قامشلۆ هەڵیدەگرنەوە. عیلاجام چێ بێ و تشتێکی دی ناخوازم. یانی هەموو تشت ئێشە ئێشە ئێش یانی ئێش بەلا خۆش منابەکە یانی ئەنقیلا مەسانێ ئەو و حەوت و پشتا مژی یانی ئا پشتا من خوهرە خوازم عالەمن ئاریکاریە مە بکەن بەس ژبەر ئەوراقا تەنی ئاریکاریە مە بکەن ژبەر ئەوراقا بەس ئەز هەرمە دەولەتە معالەجا خۆ بکەم. سەمیرا، ئەو ژنەی وەکو دایک بووە بۆ ڕامی. لەو کاتەوە لە نەخۆشخانە هەڵیگرتووەتەوە، وەک منداڵی خۆی گەورەی کردووە. دار و نەداری خۆیان لە ڕۆژئاوا و دواتریش کە هاتوونەتە باشوور بۆ چارەسەری ڕامی دەفرۆشن. دیای دهاتە خەونا مت گۆ ببە یانی کورێ مل جەم خۆ خوە دیکە چک بکە ژ بۆی عەمەلیاتی و نزا قەی حژکردن ژ با خوە دێ ئەز چوومە مستەشفێ چوومە زیاراوی و دلێم ژێرە ڤەبووم گۆ خەڵەس ئەزێ یانی ئەزێ ڤی کورکی ئەزێ خوە دیکەم. یانی دختۆرێ ڤێ دێ دێت گۆ وەڵڵە ئەز نەمازانم ئەز چ بکەم ئەژ ڤی کورکی رە خوە دێ یانی حەل نینە تە حەل نین. ڕامی تاوەکو ئێستا نزیکەی 20 نەشتەرگەری بۆ ئەنجامدراوە و دکتۆرەکان دەڵێن پێویستی بە چارەسەری سەرەکییە. ئەو مەرکەزەکی متەقەدم هەبە ئۆرۆپا مەسەلەن جێرە حەوزی وینا ممکنە بشکینن حەوزی وینا دجنڤ رە تەجلیس بکەم فەقەراتا رە یانی نە عەمەلیک تەنە جێرە لازم بەلکی نەهدا عەمەلی جێرە لازمن. ڕامی بەهۆی کێشی زۆر و ئازاری پشت و قاچیەوە ناتوانێت زیاتر لە پێنج شەش خولەک بەسەر پێوە بوەستێت. بەسم هەمە ولو هەمە ها چما جور حتا زگهامە بر تسم لنگێم ناوە. ڕۆژەکانی ڕامی بە میوزیک ژەنین و گۆرانی کوتن و بە هیوای چاکبوونەوە تێپەڕ دەبن. وا دیارە ئاواز و ئامێرەکەی ڕامی هێشتا هیوابەخشی ڕۆژانی سەختی نەخۆشی و نەدارین بۆی. هادی سەلیمی ڕووداو، کەمپی دارەشەکران. چ ئینسانên baş hene li vê dinyayê. Binêrin Semîre ne dayika wî ye. Lê dema ku dayika Ramî wefat kiriye, Ramî hîn çûk bûye. Semîre dibêje wê dayika Ramî di xewnê de dîtiye. Gotiye ez mirim Ramî xwedî bike. Wê jî xwedî kiriye. Edî Ramî ji wê re Semîre re dibêje yadê, edî dibêje kurê min Semîre jê re dibêje edî bûne kur û dayik. Ev tişt vî rengî ye. Kê zarok mezin kir ew dibe bav, ew dibe dayik. Vê jî bêjim vî xortê şirîn Ramî ku hem dengê wî xweş e hem jî weke mezinan diaxife, kesekî biaqil e diyar e. Kesên me yên li Ewropa hene. Doktor dibêje çi? Dibêje li vê derê êdî emeliyat nayê kirin. 20 emeliyat jê re kirine çê nebûye. Rehet nebûye. Banga min, daxwaza min, hêviya min, rica min ji Kurdên Ewropa ku bi taybetî li Almanya dimînin heye ku dengê me bibîsin, dengê Ramî bibîsin, bikaribin bi hinek rêkxistinên Almanan hene. Rêkxistinên Almanan hene, alîkariya penaberan dikin, kesên kêm derfet bin, kêm delamet bin, nexweş bin, nexweşiya wan li vê derê neye dermankirin. Ew rêkxistin dikarin werin li vir muamelan çêkin, hemû katan çêkin, kesên weke Ramî ji vê derê bibin Almanya derman bikin. Hene. Dizanim hene kes bi vî awayî çûne Almanya. Berî niha camêrekî telefonî min kir, xelkê Dêrika Hemko ye, li Almanya dimîne, nêzîkî bajarê Hanoverê ye. Got, ez dikarim di vî warî de bi Ramî re bibim alîkar. Ji stûdyo derkevim, ez ê telefonê wî camêrî bikim û binêm ka dikare çi alîkarî ji Ramî re pêşkêş bike. Tu her hebî Ramî. Bijî ji te re ku tu ewqas bihêvî, tu ewqas jiyanê li pêşiya çavên xwe xweş dibînî, temen dirêj bî û înşela tu rehet dibî, selamet dibî.